Guhdarên hêja, em niha ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan ya bi navê Manifestoya Civaka Demokratîk beşekê diweşînin. Em tevde guhdarî bikin. Dîroka Herodot bi tenê ji were xwendin, zehmet nîne ku mirov bi giranî çavkaniya çanda Yunan keşif bike. Bi tevahî belgeyên dîrokî yên di dest de hene nîşan didin ku ji salên 5000 berî zayînê ve çand û zimanê Hind Ewropî ango Aryen ketiye nîvgirava Grek û şoreşa Neolotîkê pêk hatiye. Ji bo xwendineke rast a dîrokê girîng e mirov çavkaniya vê qonaxê ji nedîtî ve neyê. Em dikarin şîrove bikin ku ji salên 1800 berî zayînê pêlên koçberiyê yên nû vedîtinên şaristaniyê bi xwe re belav kirine. Cara pêşî di salên 1400 berî zayînê de bajarên mîna yên Urukê ava dikin. Ev qonax û pêvajo ji sê aliyan ve destekê û modelê digire. Bi giranî ketiye bin bandora Hîtîtiyan. Hîtîtî van herêman bi navê Ahiyeva bi belge dikin. Di ser Troyayê re ji salên 3000 berî zayînê bi herêmê re çûnûhatineke bazirganiyê dest pê dike. Troya ji bo nîvgiravê di wê demê de berî zayînê 3000, 1200 xwedî rola bajarekî gelekî girîng dilîze. Ji lewra yek ji hedefê wan ên sereke ye. Hîtîtî hem ji aliyê îdeolojîk ango xweda, wêje û zanistê ve, hem jî ji aliyê materyal ve ango bi tevahî alavên bazirganiyê yên weke dîzik, berhemên tevnê û tiştên madenî têra xwe pêşkêşî bazarê dikin. Di barkirin û destguhertina şaristaniyê de bi roleke girîng radibin. Fenîkeyî nexasim hunerê deryayê û alfabeya fenîkî hîn dikin. Li gorî modela Rojhilata Naverast bajarên bazirganiyê ava dikin. 100% pêşengiyê dikin. Misrî hem yekser hem jî di çarçoveya koloniyan de bi rêya şaristaniya Girîtan bandorê dikin. Her cure vedîtinên şaristaniya Rojhilata Naverast bi van çar rêyan ji salên 2000 heta 600 berî zayînê timî şaristaniya Greko-Roman xwedî dikin. Herî dawî Solon, Pîsagor û Thales di sed salên heft û şeş berî zayînê de li nava nîzam, dibistan û qesrên Misr, Babîl û Med Persan digerin, pergala pîvan û dersên wan hîn dibin û vedigerin nîvgiravê. Piştî ku Troya di salên 1200 berî zayînê de ket, peravên Rojavayê Egeyê ji aliyê qebîleyên Îyon, Ayol û Dor ên ji nîvgiravê hatin hat dagirkirin. Em hatina van qebîleyan dikarin bi salên hezarî yên berî zayînê bidin destpêkirin. Misrî xwediyên van êrîşan weke qewmên deryayê bi nav dikin û ev êrîşên pêşî bi ketina Troyayê têkildar in û heta Rojhilatê Derya Reş û Misrê diçin. Ev komên giravên Egeyê tijî dikin ji bo şaristaniyê Troya û Hîtîtan weke barbaran e. Qada wan a şaristaniyê welatê Hîtîtan û qraliyeta biçûk a Troyayê ye. Barbar kengî demeke dirêj di nava çanda xweciyî ya şareza de bimînin, dikarin şareza bin. Ji xwe wisa jî dibe û piştî demeke dirêj çi li nîvgiravê û çi jî li girava Egeyê û peravên wê ji salên 700 berî zayînê dest bi bajarvaniyê dikin. Homeros behsa qehremaniyên şer ên ji vê dema dirêj a bicîhbûnê dike, nemaze bûyerên li dora Troyayê diqewimin dike destan. Odîsesya jî çîrokên bicîhbûna giravê ne. Rast e bajarvaniya li peravên Egeyê heta astekê xwedî xisletên orijînal e. Mîrateya pirçand a hemta û dewlemend erdên ji aliyê nebat û heywanan têr û tişî hêz û îmkan da wan ku vê senteza bêhimkûf di nasnameya avakirina bajaran de nîşan bidin. Di warê veguherandina faktorên hem îdeolojîk û hem jî madî yên Rojhilata Naverast de hinekî jî bi cewherên nû û bi veguherîneke girîng a şekil afirîneriya xwe ya mezin di warê sentezkirinê de nîşan didin. Mirov dikare bibêje keşif û vedîtinên di dema Neolotîkê yên salên 6000 4000 berî zayînê de ku bi qasî keşif û vedîtinên di dema Sumer, Misir, Hîtît, Urart û Med Persan de alîkarî û kêrhatina xwe ya dîrokî jî li vê rastiyê zêde dikin. Pêngava çandî ya mezin a duyemîn an jî ya sêyemîn bi cih tînin. Li vir yek ji pirsên girîng jî ew e ka di dîrokê de yek ji pêngava girîng a rohnîbûnê navenda wê li ku ye. Avakirina bajarê pêşî salên 1400 berî zayînê mayînde nebû. Pêvajoya paşê jî di tariyê de maye. Wexta mirov tenê hin koloniyên bazirganiyê yên Fenîkiyan li ber çav bigire, mirovê bibîne ku nîvgirava Grek heta salên 700 berî zayînê ti şaristanî nehewandine. Şerên qebîleyan hene, yên mîna Akayan nav û dengê wan hene. Nexasim timî di ser Egeyê re êrîşan dibin ser herêmên şaristaniyê yên Anatolyayê. 100% diyar e ku hînê di qonaxa barbariyê de ne. Yê li ser wan jî ji qiralekî wêdetir di rewşa serekqebîleyekî de ye. Her çend em di salên 600 berî zayînê de mezinbûna Atenayê dibînin jî di wê asê de nîne ku bibe navendeke şaristaniyê. Bi tevayî îhtimal îşaret bi bajarên qebîleyên li peravên Egeyê dikin ku wan roleke navendî lîstiye. Di serî de Homeros, heft zanyar, Thales, Heriklotius, Parmenius, Demokritos û Pythagoras kesên navdar hemû ji peravên rojavayê Egeyê derdikevin. Li pey hev weke zincîreke bajar li vir têne avakirin. Xusûseke din a girîng ew e ku di serî de Apollon piraniya çîrokên derketine xwedayên navdar an koka xwe ji vê herêmê ne yan jî koka xwe ji herêmên nêz in. Li vê herêmê şaristaniya madî li gorî nîvgiravê gelekî pêşketiye. Navendên kehanetê û perestgehên herî navdar dîsa li rojavayê Egeyê ne. Gelek belgeyên ku hînê mirov dikare pêşkêş bike nîşan didin ku piştî Hîtîtî, Frîgyayî û Lîdyayîyan an jî di heman demê de bajarên Îyon navendên şaristaniya nû ya Egeyê ne. Yên li nîvgiravê dewama wan in. Nuqteya nazik ew e ku di salên 545 berî zayînê de Împaratoriya Med Pers ev der dagir kirin û pê re navenda şaristaniyê bû Atîna. Ji lewra salên 500 400 berî zayînê mirov dikare weke serdema Atena ya bi heybet şîrove bike. Weke tê zanîn berhemên madî û îdeolojîkên şaristaniyê yên li peravên Egeyê bar dikin Atenayê. Piraniya rewşenbîran diçin wir û hinek ji wan jî xwe davêjin başûrê Îtalyayê û hin giravan. Herêm di bin serweriya Persan de hêdî hêdî girîngiya xwe ya berê wenda dike. Şaristaniya Persan jî bêguman di wê demê de şaristaniyeke bi heybet e. Tenê ji herêma girekê nagre, gelekî li wir jî zêde dike. Lê piştî ku Egeyê serxwebûna xwe ji dest da, herêmê şansê xwe yê avakirina şaristaniyeke mezin belkî cara pêşî û cara dayî wenda kir. Eger wisa nebûya bi hêsayî dikarim bibêjim ku wê ji wir heta Anatolyayê şaristaniyek ji şaristaniyên Sumer, Misir, Hind, Çîn, Hîtît û Persan mezintir bihata avakirin. Belkî jî nîvgiravên Grek û Îtalyayê weke eyaletên pê ve girêdayî bimane. Hem ji aliyê naverokê hem jî ji aliyê berfirehbûnê şansê avakirina împaratoriyeke qat bi qat ji Bîzansê mezintir wenda dikin. Hebûna Persan a li Egeyê hem dawî li wan anî, hem jî nehişt Egeyî pêşengiya sîstemeke mezin a şaristaniyê bikin ku ev yek mafê wan bû. Mirov çiqas li ber bikeve û dilê xwe bişewitînin li cih e. Makedoniyan ev şans di şexsê Skender de ceribandin. Di encamê de ya derket holê pir parçebûn, navendeke tune bû, gelek navend hebûn û çandeke senteza rojhilat rojava bû. Her çiqas ji vê re dinya çandê ya Helen jî were gotin, ji sentezeke bi serhevkirî û qetqetokî wêdetir tiştekî din nîne. Ji afirîneriyeke orjînal a rastî gelekî dûr e. Paşê Împaratoriya Romayê vedît hat û ji bilî bibe eyaleteke navend Bergama ti şans neda Egeyê. Ya Persan li rojhilat kir, Romayiyan li rojava dubare kir. Şaristaniya navenda wê Atena hem ji aliyê mezinbûna bajaran ve û hem jî ji aliyê zêdebûna hejmara bajaran ve mirov weke şaristaniyeke bi rastî şîrove bike weke têgîn rast e. Di qada şaristaniyê de ji aliyê îdeolojîk û madî ve mohra xwe li serdemekê xistiye. Wexta mirov Atenayê dinirxîne, divê weke parzûnkekî şaristaniyên heta niha me navê wan jimartine tê de hatibin dawerivandin bibîne û di encamê de tiştekî nû derketiye holê qebûl bike. Bi qasî dîroka şaristaniyê bi tevahî destketiyên dîroka çanda neolotîkê, bi qasî vedîtinê wê yên madî û îdeolojîk, bandorên xwecihî bi dema nû re dike yek û şoreşeke mezin a şaristaniyê pêk tîne. Xisleta wê ya mezin a yekemîn ew e ku ji aliyê îdeolojîk ve felsefeyê weke şêweyê bawerî û fikrê ji dînên pûtperest zêdetir qebûl dike. Felsefe dibe sedem ku di warê mane û manedanê de pêngavên gelekî mezin werin avêtin. Tovê tevahiya ekolên felsefî di vê demê de hatine reşandin, tevahiya şêweyên fikrê yên xwedî naveroka îdealîzm, materyalîzm, metafizîk û diyalektîkê mimkun dibe ku peyda bibin û werin guftûgokirin. Beriya Sokrates felsefeya xwezayê li pêş bû, lê bi Sokrates re felsefeya civakê giraniya xwe çêbû. Bi mezinbûna pirsgirêka civakî re ango zordestî û mitîngerî di pêşketina van bûyeran de rol digirin. Xusûsek heye divê ez careke din diyar bikim. Em wexta pirsgirêka civakî dibêjin, ango em dixwazin bibêjin rêzezincîra bajar, bazirganî, dewlet, rêveberî hatiye avakirin. Her wiha bajar weke şaristaniya madî dihele ku fikra felsefî ferz bike. Bajar bi xwe qutbûna ji civaka organîk îfade dike. Ji lewra zîhniyeteke ji xwezayê qutbûyî di nava bajêr de bi hêsanî dikare şikil bigire. Malzaroka her cure fikra mucered, metafizîka çor û fikra materyalîst li ser hîmê bevextiya bi hawîrdorê re şaristaniya bajêr e. Hingê mirov dikare bibêje, felsefe ji aliyekî ve di warê fikrê de gavavêtinek e, li aliyê din şêweyekî fikrê yê xerîbketina bi xwezayê re ye. Sofîstên zanîna felsefê belav dikin bi awayekî mîna rewşenbîrên sedsala hîjdan ên Ewropayê ne. Bi peran dersê didin zarokên malbatên halê wan xweş. Çawa ku rahiban vedîtinên dînî dikirin û mirovên perestgehan çêdikirin, fîlozof jî dibistanên xwe bi xwe çêdikin. Mîna ku dêrên xwe bi xwe ava dikin. Fena dînên pirxwedayî gelek dibistanên felsefî çêdibin. Ango mirov dikare her dibistanê weke dînekî yan jî selexaneyekê şîrove bike. Ji ber ku di dawiya dawî de dîn jî şêweyekî fikrê ne. Mirov dikare wan weke felsefaya şêweyê baweriyê girtiye û bi sazî bûye qebûl bike. Divê mirov cudahiya di nava wan de bi temamî dijberê hevdu fêm neke. Xwarina îdeolojîk a gelên tên rêvebirin dîn e, ciwan û rewşenbîrên tebeqeya jor jî xwarina wan felsefe ye. Eflatûn û Arîsto bi awayekî dixwazin wezîfeya rahiban a avakirina bajêr, parastin û rizgarkirina wî bi rêya felsefeyê serketî bi cî bînin. Ji xwe bijûliya bingehîn a fîlozofan ew e ka civak û dewleta sîtehînê baştir çawa tê rêvebirin û beriya her tiştî çawa dikare li ser hîmekî baş bê danîn. Xisleta duyemîn û girîng a şaristaniya Atenayê ew e ku cara pêşî ji aliyê teorîk û pratîk ve bi girîngî li ser demokrasiyê sekiniye. Bi awayekî giştî di dîroka şaristaniyê de ev qonaxeke girîng e. Lê ev tenê demokrasiyeke ji bo arîstokrasiyê ye. Welatîbûna sîteyê pir bi sînor qebûl dike. Wexta mirov vê li ber çav bigre, belkî 10% civakê jî nagre nava xwe. Lê dîsa jî nûbûneke gelekî girîng e. Di çêbûna hunerê polîtîka û felsefeyê de roleke mezin dilîze. Demokrasiyê weke têgîn mijûliya gel bi polîtîkayê ango bi karên rêveberiyê re îfade dike. Di tevahiya pirsgirêkên civakî yên girîng de hizirîn, guftugokirin û biryardan hîmê siyaseta demokratîk e. Ji lewra ev yek di şaristaniya Atena de tê maneya civaka vekirî û şefaf ku ev yek ji xisletên siyaseta demokratîk e û kêrhatin û alîkariyeke gelekî girîng e. Panteona Xwedayan xwe bi mîmariyeke nû diyar dike. Bi şiklê xwe yê çargoşe û bi stûnên dor lê hatiye girtin û ji derve jî bi bircên berfireh ên xwe lê badane, şahane ne. Perestgehên Apollon, Artemîs û Athenayê li tevahiya bajarên sereke mîna hevrikê hev bin xuya dikin. Ji ber ku Xweda hatine çêkirin û hûnandin, di civaka Atînayê de hînê baş têne fêmkirin. Baweriya dînî ya rêûresmî her diçe qîmeta wê ber bi nemanê ve diçe. Belkî jî damezrînerên xwedayên bajaran ên Sumeran di şaristaniya Atena û Romayê de mîna ku demê xwe yên dawî bijîn. Ji ber ku Atîna hatiye avakirin, ji aveker û parêzvan xwedawend Atenayê jî navê xwe girtiye. Xwedawenda Urukê Înanayê tîne bîra mirov. Ev mînak bi xwe jî wekheviya şaristaniyan û çawa bi rêûresmeke balkêş li pey hev tên nîşan dide. Beşên din ên bajêr weke agora ango bazar, dêr ango meclîs, şano, stoal, jîmnasyûm û her wekî din gelek sazî û dezgeh çêbûne. Bajar bûne xwedî gelek xisletên cihê, bajar êdî bêyî bircan jî dibin, gelek qesrê xwe û avayiyên xwe yên pêşketî hene. Hinekî dişibin Hîtîtiyan lê ji wan bihurandine. Şêniyên wan hînê zêdetir in. Wêjeya devkî pêş ketiye. Belkî jî em di dîrokê de bi çanda edebî ya herî mezin a bi belgeyên nivîskî hatiye tomarkirin rû bi rû ne. Şanoyê dema herî şoreşgerane di vê demê de dît. Destan û trajedî têra xwe têne lîstin. Berhemên dîrokî têne nivîsandin. Destana Homeros weke pirtûka dersê tê xwendin. Bûyerên balkêş dikin şano. Mîna ku mizgîniya hatina sînemayê bidin. Deryavanî û bazirganî pêş ketiye. Piştî Fenîkiyan şaristaniya herî zêde di warê keştiyan de hosta ye. Her çiqasî bazirganî pîşeyekî zêde balê nekişîne be jî, Di civaka Athena de dendikên pêşî yên kapîtalîzmê bi hindikî be jî têne danîn û hebûna wan xuya dike. Eger hinekî din gavê bavêjin, Hema mirov dibêje qey wê gavê bavêjin sîstema kapîtalîzmê. Mîmarî pêş ketiye. Jixwe avahiyên bajêr têra xwe vê yekê ispat dikin. Heykeltiraşî gihîştiye astekê mirov dikare jê re bibêje îdeal e. Dîmenên mîtolojiyê yên li ser dîwar û keviran hatine niqirandin gelekî balkêş in. Em hema yekser divê bibêjin bi tevahî ji mîtolojiyên şaristaniyên berê sentezeke wan a xurt a wêjeya mîtolojîk heye. Mîtolojî hunerek e ku bûyerên civak nikarin wan ji hev derxînin û wan îdealîze dikin, bi çîrokî îfade dike û ev şêwe di serdema destpêkê de gelekî belav heye. Muzîk, çi di warê hejmara enstrûman û amûran de, çi jî di warê cureyên wan ên weke îlahî, qesîde, eşq û destanan de pêş ketiye. Lîr enstrûmanek e ku balê dikişîne. Şêweyê vegotinê yê helbestwarî bi qasî demên qehremaniyê ango qonaxa hema berî bajarvaniyê qonaxa di ser hovîtiyê re nebe jî hebûna xwe dewam dike. Piştî Atînayê Sparta tê. Taybetmendiya Spartayê ew e ku rêûresma qraliyetê bi hişkî meşandiye. Di nava wan de timî şer û nakokiyan dewam kiriye. Modela Atîna û Spartayê li tevahiya nîvgiravê şopiştiye. Belavbûna bajaran bi lez bûye. Li giravê û peravên deryayê yên li hember bi heman modelan bajar tijî bûne. Li peravên Derya Reş û Marmarayê jî bajar hatine avakirin. Şêniyên zêde û bazirganiya pêşketî rê li ber serdemeke koloniya nû vedike. Li Misirê jî dikare bajarek an jî kolaneke bi ser girekê ve hebe. Paşê ev dibin bajar. Başûrê Îtalyayê jî bi giranî bûye kolonî. Mîna ku rola Fenîkiyan dewr girtine. Tevî van pêşketinan hemûyan û avakirina yekîneyên bajaran ên li nîvgiravê nikarîbûye xwe bigihîne hêzeke împaratoriyê ya weke Persan û Romayê. Li gorî ruhê demê ya nikare bibe împaratorî dikeve bin serweriya împaratoriyeke din. Şaristaniya Giravê ya bi pêşengiya Atenayê di salên 340 berî zayînê de bi gefxwarinên Mekodonyaya li bakurê wê weke qraliyeteke mezin dibe rû bi rû ye. Şaristaniya Grek a nikarîbû hêza xwe ya mezin a îdeolojîk û madî bike navendî û xwe bigihîne sîstemeke polîtîk a ji sîteyan wêdetir, Piştî çend şerên berxwedanê ji sala 330 berî zayînê û pê ve serxwebûna xwe bi awayekî wenda kir ku careke din nebîne. Lê mîna Babîlê wê weke navendeke nû ya çandê hebûna xwe demeke dirêj dewam bike. Demokrasiya Atenayê derba herî dawiyê ji qraliyeteke nû mezin dibe ji Yekîtiya Mekodonyayê xwar. Ji xwe berî jî di şerê dirêj ê 30 salî de ji qraliyeta Spartayê derb xwaribû. Makedonî ji çanda Yunan in û zimanekî cuda bi kar tînin. Filîp û kurê wî Sikender ên hewl didin serek eşîrên qebîleyên cihê li cem hev bigirin di sala 359 berî zayînê de kirin ku li tevayiya nîvgiravê serweriya wan were naskirin. Skenderê ku jiyaneke wî ya balkêş heye demeke dirêj li ber destê Arîsto xwendekarî kir. Arîsto jî li bajarekî herêma nêzî Mekodonyayê ji dayik bûbû. Diyar e ji xwendekariyê wêdetir têkiliyeke nêz di navbera wan de heye. Piştî mirina Skender, reva wî ya yekser ji Atînayê vê yekê nîşan dide. Arîsto, Skender li bajarê peravên Egeyê perwerde kiribû. Di demên dawî yê serweriya Persan de bi tevahî nirxên çanda Yewnan û xwedayên mîtolojîk mejiyê wî tijî kiribû. Ti siyasetvanê Yunan nebû ku nizanîbû dewlemendiya împaratoriya Persan rê li ber çavbirçîtiya mirov vedike. Demekê berî demekê têkbirina Persan weke xwestekeke xurt bi cih bûbû. Ev, hisek welê bû dişibiya xwesteka Îslamê ya ji bo têkbirina Bîzansê. Li cem tevahiya eskerên beşdarî êrîşê bûbûna ev bîr û bawerî hebû. Artêşa Skender artêşeke rêûresmî ya ji koleyan nebû. Divê mirov baş fêm bike ku Skender bi çandeke serketina xwe ispatkirî û yekînên eşîran ên di bin rêveberiya serekeşîrên nû hewl didan ji barbariyê derkevin û çav berdane dewlemendiyên rojhilat de bi rêxistina artêşeke nû ya ji yekîniyên filanş tevdigeriya. Li Anatolyayê bi şerê Granikos, li Çukurovayê û rojhilatê Derya Reş bi şerê Îsos, li bakurê Iraqê bi şerê Arbela û bi şerekî bêyî bêhn bide herî dawî heta keviyên Îndûs ên Hindistanê fetih kirin. Dîsa bi meşa xwe ya bi bela ya başûrê Îranê li navenda dinyayê Babîlê ji ber sedemeke bi tevayî nayê zanîn hînê di 33 saliya xwe de mir û wexta çavên xwe li jiyanê miçandin li pey xwe ji Împaratoriya Persan berfirehtir coğrafyayek hişt. Ev coğrafyayek bû ku bi tevahî li çanda Yunan hatibû vekirin. Ev coğrafya berê jî bûbû xwedî şaristanî. Lê hêmanên wê yên madî û îdeolojîk xwe dispartin nifşê pêşî yê koledariyê. Ji xwe çanda Yunan ji zû ve ji çanda vê şaristaniyê bihurî bû. Hînê gelek ciwan bû û ji bo paşerojê xwedî nîşaneyên baş bû. Ji lewra qabîliyeta wê ya karibe biteemînê hebû. Çawa ku rahibên Sumeran çanda neolotîk teemandin, çîna pêşî bajar û çanda dewletê ava kirin, bi heman hûr û kûrahiyê nebe jî çanda Yunan jî ji bo deverên şaristaniyên berê teemandineke ciwankirinê bû. Di vê demê de ku jê re Helenîzm jî tê gotin û tê texmînkirin ku li derdora salên 330 berî zayînê û 250 piştî zayînê de dewam kiriye gelek qraliyet hatine avakirin. Li Misirê qraliyeta Potoleme, li Anatolyayê ya Bergamos, li Sûrî û Mezopotamyayê ya Selevkosan qraliyetên nû yên bal li ser wan bûn. Piştî têkçûna xanedaniya Axemenî, xanedaniyeke nû bi navê Partan hewl da Împaratoriya Îranê restore bike. Di heman demê de Partên di salên navbera 250 berî zayînê û 220 piştî zayînê de hukmê xwe meşandin tiştekî nû temsîl nedikirin. Li derdora 500 salên Helenîstîk nexasim di avakirina bajarên nû de gavên mezin avêtin, di serî de xwedayên Yunan û Îranê panteonên çandên têkel temsîl dikirin çêbûn, çand û zimanê Yunan li tevahiya vê coğrafya ziman û çanda serdest û fermî bû û di encama vê de sentezeke gelekî girîng çêbû. Jiyana Skender bi xwe sentezeke rojhilat rojava bû. Bêguman senteza çandên wê demê serdest bûn, lê dîsa jî gelekî girîng bû. Dîrok tu carî nebûye şahidê sentezeke çandan a ev çend mezin. Roja me ya îro jî di navê de ev welê ye. Belgeya herî berçav û hînê zindî ya vê rastiyê xirbeyê qebristana qralê Komagene Antîkus a li çiyayê Nemrûtê ye. Ev qraliyeta bihêz a wê demê navenda wê Semsûr e. Paytexta wê demê bajarê Samosatê bû ku di binê ava Firatê de ma. Qebra li çiyayê Nemrûtê yek ji harîqayên dinyayê ye û ji ber ku vê rastiyê tîne ziman, sembola senteza rojhilat rojava ye. Di vir a ji bo mijara me girîng ew nîne ku şaristaniya koledar belav bûye û di vê demê de deverên vala yan jî çanda neolotîk û barbar xistiye nava şaristaniyê. Li vir şaristaniyeke koledar a nû gihîştiye qonaxeke hînê jor ango şaristaniya Yewnan Helen ji Hindistanê heta Romayê, ji peravên bakurê Derya Reş heta Derya Sor û heta Kendava Îranê tevahiya dever kirine bin serdestiya çanda nû û hewl dide di nava xwe de şareza bike. Li bajarê Romayê nûnerê ciwan û jêhatî yê çanda nû li ser heman xetê wê bi xurtî bimeşe û li gorî dema xwe wê împaratoriya koledar a herî mezin ava bike. Danasîna çanda Romayê herî kêm bi qasî ya Atînayê girîng e. Sedema pêşî ya girîngiya wê ew e ku tepela şaristaniya koledar e. Ji bo wê çiyayê Everestê ye. Ji wir û pê ve şaristaniya koledar serbejêr diçe. Ya duyemîn di warê berfirehî û kûrayiya çanda împaratoriyê de nûnerê herî mezin e. Di dîrokê de ti împaratorî bi qasî Romayê nebiriqiye û muhteşem nebûye. Ya sêyemîn nûnerê herî bihêz û dawî yê qiralxwedayên bi maske ye. Bi qasî împaratorên Romayê ti kesî xwe hem mirov û hem jî xwedê nehesibandiye. Hêza xwe ji îradeya xwe ya ferman û çalakiyê girtine. Bi hêza xwe ya madî û manewî hewce nedîtine hesab bidin ti kesî, lê dîsa ti îrade û hêzeke din weke wan nehatiye dîtin ku li dinyayê hesab ji her kesî û ji her tiştî bipirsin û bigirin bin destê xwe. Çaremîn, ew dewlet e ku welatîbûn û hiqûq bi komên mirovan ên berfireh dane naskirin. Pêncemîn, ew împaratorî ye ku cara pêşî rê li ber welatbûna dinyayê, kozmopolitîzm û pêve girêdayî rê li dînê dunyewî ango katolîk ekumenîk vekiriye. Şeşemîn, şeveqa şaristaniya Ewropaya mezin e, serê pirê ye. Heftemîn, demeke dirêj weke komar hebûna xwe dewam kiriye. Bajarê Romayê bê guman ev pêşketinên mezin bi mucîzeyan nekiriye. Beriya wê çar şandên mezin hene û wê jî weke nûnerê wan ê dawiyê hêzeke potansiyel û aksiyonel bi dest xistiye. Çanda yekemîn, çanda herî kevin çanda şoreşa neolotîk e. Vê çandê di salên 4000 berî zayînê de weke li tevahiya Ewropayê nîvgirava Îtalyayê jî kir bin bandora xwe û nûnerê dawî yê vê çandê qebîleyên Îtalîk yên Latîno bûn. Mirov dikare texmîn bike û bibêje di salên hezarî berî zayînê de destpêkirine nasname dane Îtalya îro û nasnameya wê ya etnîk diyar kirine. Bawer dikim tespîteke bi vî rengî wê nêzî rastiyê be. Mirov dikare diyar bike ku bi vê nasnameyê tevahiya saziyên newrotîke û zîhniyeta wê nas kiriye. Divê bi koka xwe Ewropî bin. Koma duyemîn a nasnamehilgir Etrusk e. Bi îhtimaleke mezin di salên hezarî berî zayînê de ji Mezopotamyayê çand û zimanê Aryen di ser Anatolyayê re anîne. Koma em behsa wê dikin xwediyê şaristaniya nîvneolotîk û nîvkoledar e. Ev kom bi îhtimaleke mezin di salên 800 berî zayînê de li bakurê Îtalyayê bi cih û belav bûye. Ji wan gelan e ku cara pêşî tovê şaristaniyê li Îtalyayê û bajarê Romayê reşandiye. Ya sêyemîn çanda Grek a navend Athena ku di serdema xwe ya muhteşem de bû û hînê çêdibû şaxekî xwe weke kolonî cara pêşî berda başûrê Îtalyayê. Pîtagoras û koma xwe di salên 500 berî zayînê de li başûrê Îtalyayê bi cih bû. Çaremîn koloniya Kartaca û koloniyên din ên Fenîkiyan damezrandin di salên 800 berî zayînê de çanda Misrê û Derya Spî ya bi koka xwe Semîtîk birine nîvgirava Îtalyayê. Mirov dikare bibêje ev her çar çand ji bilî Çînê weke hungivê tevahiya çandan dawerivî be û herikî be nîvgiravê û ev jî bingehê çîroka Romayê ye. Mîna ava cewherî ya di malzarokê de be. Ya nêzî rastiyê mirov bibêje ew e ku sentezeke gelekî li ser senteza çandî ya Atîna û Rojavayê Egeyê de bi hatina cem hev a hêza potansiyel û aksiyonel a her çar çandan dibe. Guhdarên hêja, me guhdariya beşek ji parêznameya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan kir. Heta beşeke din her şad û bextewar bin.